آرامê dikiran rast e mirovek Ermenî bû lê civaka wî Kurdî bû. Min nedî rokê tiştek got û dûrî civaka Kurdî, dûrî çanda Kurdî, dûrî hunera Kurdî. Aramê dikiran ne tenê cîlê me, cîlê bavê me û cîlê me û cîlê dû me de û zarokê me. Yani çar cîla hunera aramê dikiran şopand. Tê bîra min em biçûk bûn, wişayî bavê min radyok anîbû, her roj di saet 3:30 nîro de radyo pêdixist ser dengê Yerîvanê ya radya Rewanê me li aramê dikiran guhdar dikir. Yekemîn stran min ji aramê dikiran guhdar kir, emrê min 6 bû yan 7 sal bû, ez bêjim 6-7 sal bû, şev çû bû. Demak derdiket û digo şev çû mato êdî hewtêlo, wîçayê em xwe li gundekî Ereba bûn, em bi Kurdîtiyê dihesiyan. Em çend sala bi hevdorman li dervê welat em bi hev re diketin şeva. Ew mirovayê ji nêzik ve me ew nas kir. Mirovekî pir mutewada, mirovekî pir hade, yanî ji qerebalixê hez nedikir. Mirovekî nefs nizm, yanî em wek zarê wî dihatin, lê dema got mer dida û distend em wek heval didîtin ji xwe re. Dema got carna em bi hev re derdiketin şeva, diçûn carna riya me gelekî tê, 1000 kîlometr, 10,000 kîlometr û em bi erebê çûn. Em çend heval bi dor bûn, ez bûm, Xelîl Xemgîn bû, Peywan bû, Sefqan bû, yanî hevalê koma berxwedan bûn, ew jî tim me re bû. Em diketin rê de wêjmer biaxiviyaya û qala çîrokê Kurda bikirana, qala jiyana xwe bikirana û di nav rijî wê rahişta saza xwe li sazê xistiye. Nedişt em wê riviyê bihisin, em çawa hilqas rê diçin û hilqas saet em dimînin, qet nedişt em bi rê bihisin. Hilqasî mirovek civaka wî xweş bû, gotinê wî xweş bûn, gotinê wî nerm bûn. Ti carî gotinê got mirovê li hemberî xwe bêşîne ji devî dernediketin.